Li sê bajarkan dengderan beşdarî li hilbijartinên pêşwextên Serokatiya Amerîka li wîlayeta New Hampshire îro Sêşembê kirin. Li bajarê Dixville Notch fermandarê wîlayeta Ohio John Kasich sê deng bi dest ve înan ku têra hindê dike serkeftinê bi ser milyardêr û berbijarê Komariyan Donald Trump bîne. Li aliyê dî sînatorê wîlayeta Vermont Bernie Sanders yê Demokrat her çar deng bi dest xistin. Wezîra Derve ya Berê û Berbijara Serokatiyê Hillary Clinton encameka baştir li bajarê Millsville bi du dengan hember yek deng bo Sanders bi dest ve înan. Wîlayeta New Hampshire cihê yekem hilbijartinên pêşwextên Serokatiya Amerîka ye. Li gor dawîtirîn rapirsî Donald Trump yê Komarî û Bernie Sanders yê Demokrat li pêşiya berbijarên dî ne, lê niha berîkaniyeka qayim li navbera kandîdên Komarî li ser pila duê tête kirin. And they lie, and they lie so much. Ew direwan dikin, ew gelek direwan dikin, divê em xwe ji van siyasetvanan dûr bêxîn û vî welatî serrast bikîn. Her çend e fermandarê wîlayeta Florîda Jeb Bush li paş ve dimînitin, lê hêvî hene bersîngê Trump bigirit. Donald Trump. Donald Trump bi zavên hilbijartinan bi bêrêzîkirina xelkî dikir, wekû nîşaneka hêzê, lê hêz ne bi bêrêzkirina jina ye. Senatorê wîlayeta Florîda Marco Rubio ew ê pila siyê li wîlayeta Iowa bi dest ve înay dixwazit wê serkeftinê bihêztir biket. Ez ji dil hêvî dikim ya pêwîst bête kirin ku sedsala 21 bibe baştirîn serdem bo Amerîka li dîrokê. Li berêkaniya Demokratan bo hilbijartinên serokatiya sala 2016 Bernie Sanders heta niha li pêşiya Hillary Clinton e li New Hampshire lê çi tiştek li hilbijartinan nayête misogerkirin. Da em hizra bêhtir ji wê yekê bikin ku em niha dibînin ku rednekirina rastiyê ye. Em dikarin gelekî zortir kar bikin, karekî baştir ji yê ku niha tê kirin. Rapirsiyan diyar kir Hillary Clinton berew pêş diçit li demê digel hevjînê xwe û serokê berê yê Amerîka Bill Clinton pêk ve kempêna hilbijartinan dikin. Da ez hewla xwe ya dawiyê li wîlayetên serekî bikim, dengê xwe li New Hampshire bidin min. Li gor şarezayê weheya kempêna hilbijartinên Demokrata bo demekî dirêjtir berdewam bit. Lê encamên hilbijartinên New Hampshire weheye derfetekî nî bite hindek berbijarên Komarî û dawiyê bi hêviyên hindekên dî bînit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.